Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê heftiya taybet ya bername civat taybet e bi siyaseta serkutkirin û gefxwarinê li Rojavayê Kurdistanê. Ev mijar welge her yek ji Birêz Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî û herwiha Birêz Îmad Birho ragihandkarê Kurd û li gel Birêz Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya were gotûbêjkirin. Temaşevanê ja biryar bû Birêz Ebdurehman Şêxê jî endamê Desteya Rawişkariya PDKS'ê ku mêvanê bername civat bê lê ji ber zerfekî nikarîbû beşdariyê bike loma daxwazê lêborînê ji cemawir ango ji temaşevanan dike. Temaşevanê ja hûn jî karin pirsê xwe arasteyê bi mêvanê bername civat bikin. Bi rêya hiştina komêntan ve bi awayekî rasterast ku li her ser ekranê erkê tê pexşkirin. Bi hevî me pirs di çarçoveya mijarê dibe da ku bikaribim arasteyî mêvanê bername civat bikim. Mamoste Ehmed zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Ji ber ya deh salan ve ji dema ku PYD desthilatdarî li Rojavayê Kurdistanê ji rejêma Esed wergirt, Heta weke îro jî yek core siyaseta Rojavayê Kurdistanê ew jî siyaseta serkutkirin, kuştin, binçavkirin, terorkirin yanî her kiryareke xirab hebe ew siyaset wê siyasetê bi cî dike. Di vir de PYD dema ku ev desthilatî wergirt ji ber çê ji hemû corên siyasetê ev cora siyasetê hilbijart. Mamoste Ehmed. Temaşe tew. Belê kerem ka. Roja te û temaşevanê te û mêvanê te û guhdarê te bi xêr û xweşî bin. Gelek spas. Spas xweştir. Gava ku tu qala PYD'ê dikî PYD tune, pkk. Yanî ev camêra ne sed nav li xwe kirine ji bo ku tu bê ev ne apoçî min ew xwe apoçî min. Em ê vegerin pirsê. Çima çima siyaseta wa wilo yî? Tê vegere Beşar el Esed ew rejîma Esed. Rejîma Esed destê xwe avêt kê? Destê xwe avêt ê wek xwe. Ê gi karibe xelkê bikuje bi xwînek cemidî, ê gi karibe xelkê di hepsê ke, ê gi karibe xelkê tena tena bê mane şorta bavêje çeperê Ê gi karibe devê xelkê bigire wextê gi qala wî bê kirin, yanî qala rejîma Beşar bê kirin, destê xwe avêt ê wek pkk, wek Hizbullah û wek va mîlîşiyatê gi giş di tuxmkî de nin, tuxmê gi karibin histê xelkê bişkînin wextê gi qala rejîma Esed bikin. Bi vê yekê destê xwe avêt wa û ew anîn Wa jî miqabil pera ev siyaset wergira. Ev yek. A di dwa gi tu dîroka pkk di tu şîrove biki ma kîja wext ne wilo bû. Kîja wext endamê xwest ne tasfiye nekirinin. Yanî li vê Swêda gi ez lê berî nêzîka 30 salî xelk kuştinin vê de. Endamê herî bilind kuştin ji endamê xwe. Ew yanî xurt in û jêhatî ne di umûrê tasfiyata di wa. Heger Gul ber guhê te ketibûye te dîtibi yanî dewletên Ewropî programên li ser terorîstbûna wa çêkiriye ino munezema herî şerisî û ê a herî nemreyekî dinyayê de di îxtiyara te de. Fe wê çima Beşar el Esed destê xwe navê ji vê partiyê ev partiya gi nêzîka 20 sala ev partî tev serokê partiyê li ba Beşar el Esed û bavî xwedî dibû. Taban ne negiya Beşar el Esed lê li ba bavî xwedî dibû. Bo wextê gi deynê xwe vegerîne ev partiya hanê fe destê xwe avêtê û hat vegeriya vê de vegeriya ser axa Rojavayê Kurdistanê û sîlah xist zikê xelkê gi ji Beşar el Esed ir dibê na. Bala xwe bidê çi însanê ji Beşar el Esed ir got na ket hepsê wa de hatî kuştin, hatî veşartin tu tuşkî ser wan nizane. Mana xwe. Ev xelkana ev nehatin ji ter tu Kurdistana çêkin. Ev ji wa duhat xwestin li gor perê gi hatî dan ji wa re. Ma ne bi uqûda hatin ev, ne belaş hatin û ne rokê ji roja jî gotine em hatine min ji wer Kurdistankê çêkin û ne di edebiyatê wa de hene. Wê wilo bimînin jî wextê gi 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 xelkê xwe tasfiye dikirin hîn berî 30 salî û 25 sala û 20 sala û 15 sala Tu carî li ber guhê min neketiye gi xelkên ji dervî partiya xwe tasfiye kirine. Illa wextê gi dijminê Kurda ji wa dixwazin tên siyasetmedarê Kurda tesfiye dikin bi rixbet û taleba dadgerên Kurd mixabin. Ev siyaseta wa ev ji roja ku Xwedê ew danin û ew çêkirin û bûnin bela serê Kurda mî kuti giran in ser serê me. Baş e mamoste Ehmed. Mamosta Nîzar berê xwe bidime cem te niha. Dûr naçim dema ku ev cora siyasetê mamoste Ehmed baş şirove kir tê bicîkirin li her cihekî bê. Armancên sereke ji vê corê siyasetê çi ye? Dema ku PD li Rojavayê Kurdistanê corên siyaseta kuştin, revandin, binçavkirin her dûr naçim. Duh salvegera çwaran ya binçavkirina Fuad Brahîm bû. Îro salvegera nehan ya çalakvanê Kurd Ciwan Qutna bû. Yanî Êdî salroj, Rojava Kurdistanê salayê bûye salroja kuştin, terorkirin, binçavkirin, hevqas sal bi ser kuştinê re derbas bûn, hevqas sal bi ser terorkirinê derbas bûn. Armancên sereke çi ne dema ku ev siyaset tê bicîkirin? Belê dem baş, dem baş. Gelek spas. Ji we re û ji temaşevanê RK re. Her wiha ji mêvanên berêz re bi rastî ji xwe yenî mesela binpêkirina heker em bên neziman. Yenî binpêkirin jî bi rastî jî tişta ku îro li welat bi rê ve diçê li Kurdistana Sûrî yenî em em baş bawer in îro dîrokeke me bi va binpêkirina re heye. Yanî heger em hinekî bêne bîra hevdu, ez bawer im wekû di aliyê sereke em bêjin wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî û herweha menzûma pkk li deverê, ez ê eynû wilo bi nav bikim. Yanî binpêkirinê we rojekî jî heke em bêne bîra hevdu û em baş ji hevdu re bêjin, rojekê me nedîtiye hatiye gotin an hatiye wesiqandin, Encûmena Neştîmanî Kurdî ti binpêkirin di derheqê ne kesekî de ti aliyê siyasî de nekiriye. Yanî tişta ku tê kirin ez bawer im belkî ti aliyê siyasî dî jî binpêkirin nehatine wesiqandin illa ji va biraderê me tenê. Yanî tişta ku em bi rastî jî em em li xwe divegerin û em divegerine dîrokê ji em ê bêjin ji sala 2011 heta weke îro yanî îro sê peyman têne bîra me. Her sê peymanê têne bîra me jî bi rastî jî ew jî bi rengekî em bêjin, Pê re binpêkirin bi rengine medrûs dihatine kirin û ew jî cihê xemgîniyê ne bi rastî li cem me. Yanî aniha heger em kurdayî bêjin Hewlêra yek wextê çû serî dibere berî wê û piştî wê jî binpêkirin eva biraderê me dikirin bi rastî jî wekî ji wê lîsta ku Encûmena Neştimanî Kurdî qedimand ji destpêka wê wek em bêjin îcraatê ba avakirina baweriyê. Yanî belkî ji şeşa heta hefta kesên wek em bêjin hatî revandin, hatîn binpêkirin, weke gotî bêhurmetî bi bi wa û çarenûsa wa hatî kirin. Yanî ew jî hemû encamên Hewlêra ye ku heger tu werî Hewlêra doyê yanî her du weke em bêjin yanî birader Emîr û Fuad her du jî yanî weke em bêjin encamê Hewlêra doyê bin. Û heger niha jî em bêne ziman û bêne bîra hevdu em ê bêjin dîtinên kurdî û kurdî em ê bêjin Qamişlo. Yanî di wê de jî binpêkirin hê nesekinîne. Baş e, vê dê mamosta Nîzar, mamosta Nîzar, siyaseta. Ji kurdîtiyê re nakin. Belê, kerem ke. Siyaseta ku ev PD niha ji aliyê li ser erdê binpêkirinan dike, tu bi ji aliyê siyasî ve jî tevaya rêkeftinan binpê kir. Yanî nameyên sereke, armancên sereke yên PD ji vê siyasetê. Dixwaze Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî lê bike, bi çi rengî lê were, desthilatdariya xwe bi çi rengî bike Rojavayê Kurdistanê? Belê bi zelalî, yanî binpêkirin encama wê û armanc jê çi ya, em ê behsa armanca wê bikin, ew kon û ew desthilat di destê wê tenê de bimêne. Yanî îro wextê ev binpêkirin new nekirin, bi rengekî miletê me jî wê fişarê bike, wê dextê bike, kesên îro zilhêz, hêzên navdewletiyê li deverê ew ê fişarê bikin, Kurd bi xwe bi xwe îdi wek em bêjin wê fişarê li tevgera xwe ya siyasî bi timametî bikin, îro nêzîkbûneke kurdî wê çêbibe û em bêjin rêveberîke bi rêk û pêk wê çêbibe. Lê îro ev fişarê hinê têne kirin, armanc jê ew e bi rastî jî ew nêzîkbûn çênebûn. Mane niha wextê em anîn ziman, me ew dîrok anîn ziman, ji her sê hevpeymana heta wekû ya îro em niha ser dikar dikin. Ew jî armanca wê ew e bi rastî jî nêzîkbûna kurdî kurdî çênebe. Yanî eha niha ez ê tiştna ênima yanî bi rastî jî ez naxwazim bikevim wilo tefasîla û ewa de. Yanî ka ew çi aliyê siyasî ye wextê îro em bêjin bi alîkê siyasî dî re yê sereke wekû di aliyê sereke îro bi hevdû re din û distêne de bigihêne hevpeymana bi hevdû re dilê miletekî xweş bikin wekû xwestekeke gelêrî jî bi rastî. Yanî ew çi ew ew çi alîkê siyasiyê karibê em bêjin yanî yanî serkirdê kurdê nimre yek em bêjin di cîhanê de wekû Serok Berzanî wextê em bêjin tebîna wî û bîranîna wî êvarê bi wî rengî yanî em bêjin çin kesê ku bi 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 ahinga bi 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 û em bêjin kesê ku dimezimênin yanî diçin wa direvênin çend saeta heta wek wedî xelk bigê hevdu me Baş ne e bêrêziyê ji xelkê re mamoste Nizar. yanî Belê. Dubare vegerime cem te bi min re bimîne. Mamoste Îmad ez ê bêm ser wê çendê. Dema kesek ango aliyek vê siyasetê bi cî dike. Siyaseta serkutkirin û binçavkirin û kuştinê. Yanî divê hêzek li pişt vê heta bikar bê vê tişta he bike, vê siyaseta ku dixwaze li ser erdê bi cî bike. Lê di dema niha de PYD jêdera wê ya hêzê heta ku bikar bê dema 10 sala berdewam bike her core Tawaneke xwestibê dikê li ser erdê û kesî ji navegirê û heta weke îro jî yek tawanbar yê kiryare nehatiye sizadan. Yanî ew hêza PYD ku werdigirê bi çi re çi core hêzek û bi çi rengî werdigirê. Belê destpêkê silav û rêz ji temaşevanê Arkê re Gelek û spas. her du mêvanê we re mamoste Ehmed û mamoste Nîzar re. Ez mutefik im bi mamoste Ehmed re ino Kesê li ser erda Rojavayê Kurdistanê yanî desthilatê ne PYD yanî pkk yanî ew kadroyê pkk ew îdara mentiqê giştî dikin yanî kîjanê cê biryarê destê wan de ye. Îro ro yanî em xwe bixapînin wexta em bêjin yanî ev navê cor cor li xwe kirin PYD û YPG û QSD û nizam çawa ew îdara mentiqê dibe wek pkk. Em vegerin behsa çilo ew çi hêz li dû wan bû hêza PKK yê û kesê ki bi PKK deam dike di mentiqê de û ew proja ser dibe. Yani wexta 2011 rejîm em giş muttefiqin ser vêya ino ew çîk îstîlam û teslîm çêbû yani ew di deverê rejîm lê bûn xwe jê kişandin. Tev yanî hêzê mewcûd bûn, tev aliyatê mewcûd teslîm wan kirin, îslam û teslîm bû. Fe nas kirin ino ev hêza han tenê kare îdara mantiqiyê bike û Kurda dûrî şoreşa Sûrî bixe. Yanî çika wanî sereke destpêkê de wexta teslîmî PYD kirin ji bo Kurd dûrî şoreşê kevin, Kurd tevlî şoreşa Sûrî nebin. Fe biraderê me hatin yanî Tiştek nema bi heger hêzên eskerî bin, heger girtin bin, heger binçavkirin bin, heger kuştin heger çi be, dibê ev çikê wan yê sereke bi cî bibin. Dibê Kurd mentiqe demografiyên giş bê guhertin. Ev hemû ev hemû proje û pîlanên ku tu behs dikî mamoste Îmed. Divê beriya niha dareştin ji re hatibê kirin qeweteke mezin li pişt wê. Qeweta pkk ew ku tu behs dikî ya sereke. Ku pê desthilatdarîya Rojavayê Kurdistanê dike, çi cora qeweteke ji ku dê werdigirî? Mana me me got yanî qeweta wan ê esasî a gibkar tîne ser erdê pkk yî û karmendê wan ê esasî. Li pişt re Îran heye. Mane hilfekî esasî heye, hilfê wan dikeve hilfê ê Bexdê, Îranê de, Şamê, Libnanê ye. Belê. Ev hilfekî yanî xuya yê giştik bi hevdû ve girêdayî ne. Giştik yanî hîmayeta siyasetekê mueyen dikin di mentiqê de. Dikeve xidmeta taliyê de, xidmeta istimrariya rejîmê de û heta niha em dibînin ino PYD hîna guftugo li gel rejîmê dike. Her carekê ke dikeve tengayekê de em dibînin dîsa vedigere guftugoyên bikin bi kurdî re bêjin em vegerin. Yanî her Tiştekî zehmet li ser wan tê, vedigerin dixwazin îtîfaqîkê ew hîwarekê bikin li gel Kurdan. Baş. Mamoste Ehmed berê xwe bidime cem te. Niha li Rojavayê Kurdistanê her kesek li dijî nerîna wa bê, xayîn e, dujmin e, ecendayê welatên dijminê Kurdistanê bi cî dike Rojavayê Kurdistanê. Li gorî ku mamoste Îmad jî dibêje Êran di rêya destekê xwe ve Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe. Ev yek. Niha PYD vê siyaseta xwe dema ku yek dijî nerînê bi nerînê li dijî yê bi misxayînin. Di vir de rêveberiyeke bi vî rengî bê çi nav lê tê kirin? Wekû ziyan be doza kurdî heta weke îro. PYD ji bilî xelkê wekû xak, wekû doz çi ziyan bi vê siyaseta xwe gehandiye her dike. Zalim divî bi mero nuqta deyne ser tîpa. Yanî yek jê armanca gelek armancê anîna pkk heye yek ji wana ku te bike dijminê Erdogan. Te bike dijminê Tirkiye. Wek heno axa me ne di bin nigê eskerê Beşar el Esed û bavî de bû. Yanî ev divê em vê ji bîra nekin. Heyra Erdogan dijminê Kurda ye, ştexalî jê re nabê. Bes lê li Bakurê Kurdistanê 30 milyon Kurd hene ew pê me'nînin gi dijminayê gur bikin, sivik bikin, guftugûwê bikin ew bi. Wextê gi ze Erdoganî bin, divî bi Selaheddîn Demirtaş ji berî me Erdoganî bin. Ji ber ketibû perlemanê Erdogan dî yanî. Yanî ev tenaqudatê xwezî eva gi jê tê xwestin gi bike çilo pêr dizabiti jî ez nizanim. Teban em jî ne miletik ferensî nin gi em bîr bibin gi ev tiştê tewba wî dibêje. Em kurd in, em feqîr in, em feqîrê çandê nin, ê seqafetê nin, ê siyasetê nin. Ji loma tu dibîni bi milyona danin dû paşê eratê tewba wî. Ev xelkê gi dujminê Beşar el Esed in li cem wana du Erdoganî ye. Ev ştexalî jêr nabê. A din me mi mi xweşik got muhima vana gi berê me gişa bi Erdogan vekir. Ev yek ji armanca ye ku tu behs dikî. Yek ji armancê anîna PYD û pkk ye. Ebeden, ebeden, ebeden. Ana bala xwe bide e'lamê wana, e'lamê wa kerokê qala Beşar el Esed bûyî di e'lamê wa de qet'en ne bi xerabî ne bi qencî. Gum û guma wana yê qala Erdogan dikin. Serçava dijminê Kurda yê Erdogan. Ser serê me em vê zanin em ji te bêtir dijminî wî nin. Bes lê te çima not hebê xwe kirin perlemanterê wî na? Û ew çima ne xayîn in, ew wetenî nin û çima ez wextê dijminê Beşar im, ez dibim Erdoganî û xayîn. Yanî ev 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 tenaqudatê fezî kare li ser bilîze ji ber ku em feqîrê aqil in qurban. Baş, armancên din mamoste Ehmed, çi armancên din heye ji anîna wan ku vê siyaseta xwe bi cî bikin an ku ev siyaseta bi cî dibe Rojavayê Kurdistanê? Ev bê ادوا الامانە الی من ائتمنکم بشار الاسد ew anîn ino bise ez ê ji we re şoreşê safî bikim bê ê û ji mir jî dengê vana bitemisînin bera dengê kesî ji va bilind nebin û em heyîdandin ji şoreşê û navê navê înfîsaliyê jî ji me re anîn û halbik ne înfîsalî û ne tuştek nû bê ê. Ev ev jî armanc bû gi gi jê dihat xwestin vê bike navê înfîsaliyê bi dûmexe ji bo gi miletê ê dijî Beşar el Esed ji ereba bibin dijminê me. Ino em ne bi şoreşê re in bi qeder ma em dixwazin gi dewletkê ji xwe re çêkin. Ev armanca didwa. A sisiya û divî bi mero xweşik vê fêm bikin. Ino heyra bes ez di çîrokê safî bikim li Humus û li Şamê û li Helebê û li Hemayê û li ewê û li Dêrê û li Reqa ez ez têm vedigerim axa Rojavayê Kurdistanê tiştê me dayî we û nê li me vegerînin. Pejloma gi bê bîra te berî gi Emrîkî veg bên bê emê uqûdê xwe dirêj bikin ser 25 sala PYD di îlamê xwe de û di civînê xwe û civatê xwe de heya bi sûretê xwe de xistin û heya bi alê xwe de xistin hazirkirina gi ji rejîmê re vegerînin taban ew jî li cem wa heye gi çi ji miletê xwe re bêjin cumhûrê xwe yê apoçî ino em nikarin bi rejîmê Rûsya bûde ya Îran û nizanim çi divê em biselimîn û bi xatirê we û tiştê ket bin axê de ew belaş çû. Ev armancê way sereke ev bû gi Me her sê armanc xweşik şîrove kirin li baweriya min de îca ê din îtîbar dibin yanî di ber û di ser re yanî şivkê ji darê nin ne qurmê darê nin qurmê darê me giş gotin şivik jî pir in yek jê ji wa şivka gi rihê te ji netewa te herin îro tu bala xwe di mêrkê kurd dibê bera ez bêjîm yaxî bera min tu Kurdistan nema divê. Ma armanca mêrkê Kurd çi ye? Kurdistana wî ye. Wextê dibê bes hema min kehrebe divê min nema Kurdistan divê, min av divê min nema Kurdistan divê. Ev çi ye? Ev ji ter dibêje gi hêviyê wî hebin jî xistin mezela dil û tu hêvî nehiştin li ba vî miletî. Ev çû. Hê a din. Gi çi xelkê, çi partiya gi bi tewecûha Berzanî re bê, ev cêba hepsê û di vê heyvanê Berzaniyetê jî Rojavayê Kurdistanê nemîne, bi ewamirê wa jî û bi ewamirê dijminê wa, dijminê miletê Kurd wek Îranê, wek rejîma Esed û heta bi dilê Erdoganê jî ev tiştê anê, gi heyvanê Berzaniyetê li her çar perçeyê Kurdistanê nemîne, ne tenê li Başûr, Here dixwazî li Başûr nemîn lê li Rojava jî tune bû Rohilat û li Bakurê Kurdistanê. Ev jî PYD PKK'yî tê vê armanca hanê bi kar tîne bala xwe bike ne çekê girîlê wa dijminê pêşmerga, ne girêdana serê wa dijminê Kurda. Heta ne bi reqsa wa ma û bala xwe nadin wa reqsê girîla xwe naşibinê Kurda. Ev reqs ku anîne ez nizanim. Ev di du a sisiya. Tu li ala wa binin. Ji 11 dewletê Efrîqî hene yek ji wana Kînya ye, ala wa kînî ye. Ma em reş in law, ma neyve me torin e. Ma em kînî ne, em kurd in. Heya bûye jî tê ji te re dibêje ev al a mala Berzanî û xelk giş zanin ke ev al Gi çêbûye hîn berî 1900 î ev al çêbûye. Yanî a muhim gi xelkê gişa bikin dijminê miletê Kurd li Rohilat, li Bakur, Rojava û li Başûrê Kurdistanê. Bes gi Berzaniyet nemîne. Ji ber ku dijminê miletê Kurd zane gi mala mayî, mala mayî di nav Kurda de û doza Kurda danîne ser piyê xwe ji ber Barzanî nin, barê xwe zanin, mala Berzanî ev muhima wana gi Berzaniyetê bin ax bikin lê ji war dernakevin. Ev in armanca wan baweriya min. Baş e mamoste Ehmed dubare bigerime cem te. Mamoste Nîzar niha bi rewşa ku niha heye Rojavayê Kurdistanê te behsa rêkeftinan kir ew çû ji rûyê siyasî ve li ser erdê kuştin û ew jî heye. Rojavayê Kurdistanê rewşa wê ya siyasî ketiye çi core qonaxekê de yanî qonaxa ku niha tê re derbas dibe ya siyasî û ziyanên vê siyaseta PYD ya ku li ser erdê bi Kurdan weke doz û weke netew û weke xak çi core ziyan gihandine. Kerem ke. Belê ji xwe wextê em ji binpêkirina û bi rengekî kurt em timam bikin yanî îro binpêkirin di derheqê pêkhatiyê kurd tenê de li deverê tê kirin. Ev divê em vê bêne ziman ji noka em werine pirsa cenabê te. Yanî ya niha em werine mesela di yanî siyasî yanî em bêjin dever ketiyê çi warî de ev yek. Ya dî bi rastî jî yanî niha mihvana anî ziman eynî ez jî bi wa re muttefiq im mesela eno ev biraderê ma yanî kengî berê xwe didine kurda û kengî bi hev bi hevpeymana difikirin wextê bi rastî jî weke bêjin di feşeleke siyasî de diçin ew feşela siyasî jî em bêjin yanî qene miletê xwe û kesê li dûv wa qane bikin û hinceta bidine pêşiya xwe ji ber wilo ser atîfa miletekî dileyzin û bi yekîtiya kurda û bi yekrêziya mala kurd ji nûka eva mustalehata têne ziman. Baş. Yanî pîra me hemûka ye, yanî mesela Efrînê em zanin bi çi rengî çû, yanî îro wextê ev birader ketine leystikeke duwelî de bi mesela tîfaqa Esedana çû em ê yanî Rûsa û Tirka bi hevdû re û Îraniya jî heta Şêwakî û îro em dibînin Serê Kaniyê û Girê Spî jî û mesela yanî ew jî bi yanî di Emêrkiya û em bêjin heta Rûsa wa jî çavê xwe jî ji meselê girt û hevpeymayî ne wek em bêjin şolê 24 saeta de çêkirin deqe ne weke em bêjin yanî biryarê ku bi wa hatî standin ser erdê bi cêwecê bikin. Yanî heniha di vî alî de yanî tişta ku em yanî wilo behsa heqaeqa bikin Yanî îro ew coxrafiya em bêjin di bin kontrola hêzên Qesedê de, yanî ew coxrafî bi rastî jî ji siyaseteke yek alî, ji siyaseteke nezan, siyaseteke em bêjin ne ne li dûr nihêr, siyaseteke em bêjin îro tensîqek bi hêz ne navdewletî re, yanî em bêjin bercewendiyê wa hêza wa xelka Li deverê me îro diçine serî. Ne bercewendiyê me wekû miletekî diçine serî. Ev hemû jî Mamoste Nîzar ev ê tişt dibêjê mebest jê ku ji encama siyaseta PYD'ê ev berjewendiyên xelkê din li ser erdê Rojavayê Kurdistanê bi cî dibin, ê Kurdan bi tenê bi cî nabin. Te behsa Efrînê jî kir. Wateya gotina te Efrîn, sedema ji destdana Efrînê siyaseta PYD'ê bû? Belê ji xwe eyn ez dixwazim vê bêjim û wilo bi zelalî jî hinekî behsa vê bikim. Îro yanî ez dibînim mixabin li ser ragihandina li ser. Em bêjin sosyal medya îro yanî em bêjin mîkanîzmeke ragihandinê heye dixwaze ino encûmenê wê bixe sedemkar em bêjin mesela Efrînê bê an heta Girê Spî û Serê Kaniyê jî bê lê ne ne wilo e heqîqet ne wilo e. Îro ne encûmen û ne yek aliyê siyasî Ew bûn yew ke bêjin bi çarenûsa deverê dileyîstin xwe xistine leyîstikeke navdewletî de û neqasî wê bûn. Heqîqet ev e divê vê heqîqetê bêjin. Heger îro encûmen îro hebûna wê di nav îtîlafê de de hebe de wekû dergehekî navdewletî û ser masa Cinêvê ser çarenûsa Sûrî bide û bistêne wekû alîkî sereke yekî siyasî ev ne se ev ne sûncê encûmenê ye em bêjin Efrîn û her Her wek em bêjin ketineke siyasî ye ku ev birader dikevin îro berê wê didine encûmenê. Divê miletê me hemû vê heqîqetê zanibê. Yanî îro encûmen alîkî siyasî ye, hêzeke siyasî ye, ne hêzeke wek em bêjin eskerî ye û qîma xwe bi wek em bêjin planê xelkê ayîne. Çi destpêka wê de li Şamê jî û çi wekû niha jî planê ku îro ser têne ferdkirin ji ber em bêjin wekû niha mêhvana dîsa anî ziman yanî heqîqet jî eyn wilo ye. Yanî îro wextê ez li cem te kar dikim, îro wextê te em bêjin tu ratibê eskerê min didê min, wextê îro ez bêjim yanî ez ew dikim ji te re, plana ku deynê pêşiya min jî divê ez ji te re bime serî. Yanî heqîqet îro bi vî rengê hine ye. Yanî îro em bêjin rewşa siyasî ya deverê de bi rastî jî ne gelekî ne gelekî ji me û miletê me re bi rastî yanî cihê kêfxweşiyê ye. Îro ev em bêjin ketinê siyasî Yê li deverê de yê îro em bêjin miletê me îro derîba wê dideynê ew jî ji neyekrêziya me la Kurd me ne neyekrêzî jî sedema Baş e vê siyasetê mamoste Nîzar weke te amaje pê kir weke te amaje pê kir sedema ji destdana Efrînê û Serêkanî û Girêspî jî pê re her siyaseta PYDê bû ev karesatên ku bi ser Rojava Kurdistanê de tên her siyaseta PYDê bû baş e Yanî di vir de pirsa herî girîng tê. Bi vê cora siyasetê ji destdana xakê, guhertina demografî, ji navçûna karesat ser karesatê, PYD bi çi rengî xizmeta dijminê Kurd dike? Yanî heta çi radeyekê ecendayên wan bi cî dike? Belê, yanî mesela PYD ez ê bijim pkk. Yanî îro yanî bi vî rengî yanî heker tişta em wilo yanî baş bêne ziman, yanî îro ya ewil Heger îro ev sê peyman in û ev ya çara jî îro ser maseya wextê îro yanî tu ji zarokî kurd pirs bike îro bêje bercewendî kurd ku derê de wê bijê yekrêziya mala kurd de ya. Îro kesê ku em bêjin benpêkirina dike û tişta deynê pêşiya yekrêziyê û em bêjin yanî yanî ew e yê ku sedemkar e bi rastî jî nahêle ev hevpeymanî herne serî. Ma ev mana wê çi ye? Ev mana wê ino ev dikeve ber berjewendiya her kesî de lê nakeve ber berjewendiya miletê me de bi tevayî. Mana xwe de ino ev karê têne kirin, ev bûyerê têne kirin, Ev îro em li cografiya mentiqê meyzênin îro yanî bi van mustelehatê ku têne gotin rojavayê weke bêjin Firatê rojhelatê Firatê yanî îro em bêjin li kontrolê û tişta mayî û tişta çûyî yanî îro yek jî neketiye xizmeta miletê Kurd e. Yanî em bêjin em bêjin îro yanî navê ku li xwe kirin. Yanî wextê ji Eyn Îsa dest pê kirin û îdara zatî em bêjin ragihandin û heta weko îro jî yanî em niha îro mustelehê talî Şemal Şerqî Sûriye ye. Yanî bi rastî jî yanî yek tê de disekinê me ka ev ecinde, ev plan, ev program yanî çî kurda tê de heye. Yanî bi rastî jî ez vê yanî ne ez jî û ne xeyrî min jî di tevgera siyasî de jî û heta miletê me yê kurd jî yanî bi rastî jî wek em bêjin baş têj digihê di warê siyasî de û wek em bêjin baş tajonê yanî ne ne zelal e ji kesî re. Zelal e ji wî kesî tenê re yê ku bêjin projeyê xelkê dideynê pêşiya xwe û bi rov vedibe ji ber wilo bi rastî jî yanî em derîbat deynin Û îro em dibînin ketineke siyasî ya dî li dûv ya dî deverê de diçê û ew jî bi rastî jî cihê mixabinî ye. Baş e mamoste Nîzar, dubare bigerime cem te. Mamoste Îmad, ez ê bêm ser netaica, derencamên vê siyasetê li ser Rojavayê Kurdistanê di halê hazir de çi ne? Yanî ev siyaset te kir, dema ku tu planekê, tiştekî bi cî dike, bêguman netîce jê re hene, encam jê re hene. Niha encamên vê siyaseta ku PYD'ê kirî ku hemû amaje pê kir. Çi ne li ser Rojavayê Kurdistanê li ser erdê mekseb çi ye niha? Heta niha tişta kirî mekseb weke mekseb bo Kurd çi ye? Mekseb çi ne û ziyan çi ne û kîja ji we bêhtir in? Berê ji xwe di her du biraderê me jî tekîd kirin ino ev kes kesê gihatin PYD bê heger pkk bê yanî enca yanî. Wek dibêjin hedefa wan î esasî yanî têkdana ew qediya kurdî, navê kurdî yan tiştekî kurdî li cem van biradera tune bû. Heta ev rêveberiya li çêkirin yanî ro bi ro navê Kurdistanê jê birin, kirin Rojava, dûr kirin Şimal Şerq Sûriye. Li ser erdê jî Kurdistan jî netîca vê siyaseta yek alî ji roja ewil de heta niha Kurdistan bi xwe perçe bû yan Kurdistana Sûrî. Yanî ana Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî ji dest çû. Îro ro kesekî gi bixwaze gi ji aliyê Qamişlê derkê here û yanî nikare. Yanî Kurdistan bi xwe li xaka Kurdistan perçe bû. Yanî weke encam pîlanê dijmin pêk hat. Li wekî dê jî yanî weke Kurd jî ew heçê kesekî ne wek wan bû dibê derketiba ji derve. Yanî ti xeyar li pêşiya xelkê me tune bû. Ew ferzkirina eskeriya neçar, xortê me giştik ya dibê çûbana şerekî kirbana li Dêrê û li Reqayê û li deverê ne kurdî û ya dibê xeyarê di diwal pêşiya wan bû derketiban ji derve. Û xortê me nî kurd derketin ji derve û hatin Herêma Kurdistanê çûn Ewropa derketin ji bo nerin wî şerê han nekin. Yanî yek ji encamê wî şerî jî heger qesedê kir heger kê kir şerekî bi rastî gemar bû şerekî yanî êm deverê giş bûn dijminê kurda. Yanî li nav deverê bi navê kurdî şer dikirin. Xerabûbûna wî şerî ji kurda re bû û başbûna wî ji hemû pêkhatê dibûn. Baş. Yani wexta digotin walla bahoz tehrîr kirin got qesedeyê hemû pêkhatî didin ereb in û xiristiyan in û hemû kes in. Bes wexta digotin filan gund şewitandin filan çi kir digot kurdan kurda şewitandin. Yani xerabûna vî şerî ji kurda re bû başbûna wî ne ji kurda re bû. Baş. Mamoste Ehmed yani ev siyaseta ku berdewam û we bi hijmar bi xal û we baş şirove kir. Yanî ji ber çi çareseriyek jê re nayê dîtin, rêgiriyek lê nayê kirin. Yanî heta çi demekê berdewam bê. Baş e her kuştin, tesfiyekirin, ji destdana xakê, ji navbirina netewe, dozê, guhartina demografî yanî Kurd yê Rojavayê Kurdistanê ji ber çi ew narabin em bêjin li dijî vê siyasetê, ji ber çi çareseriyeke binbir jê re nayê dîtin heta çi demekê berdewam bê jî. Tu bê waqi divî bi hevalanê wan bi şoreşgê re bin, berî hemû kesî. Yanî mesela hevalanê wana heyana nêzîka 11000 şehîd danî. Ne wilo? Teyib, te zarokê min li ku veşartin? Te li Dêrê û Reqa û li Baxozê û li devera ne kurdî te veşartin. Îzan te mearikin ne kurdî xewt kiribûn. Ser çi, bin çi, Armancê wê qezencbûna ne tiştik tune heya niha. Baş e. Ew ew cumhûrê gi gi bi sozdan bû, mewûd bû bi gelek tiştan. Bi kehrebê, bi avê, bi xweşiyê, bi bi ekonomî, bi ew. Giya armanca xwe na. Ew cumhûrê malê malên şehîda ê kevin. Ka her mesîrê wa bine kes got kes bi elba wa avê ve naxwe û avê nakişîne. Ew li ber niga çûnin. Bê îzen cumhurê wa berî ê cumhurê xelqê din î siyasî gerek bi şoreşkê ra bin, şoreşik aştiyane yanî. Bê ana tu doza şoreşkê bike muzaherat û dest û yan ew wê bê heyra mane em bi hevdûr diştexilin mane wet go em yekrêzî vayê em bi hevdûr diştexilin. Li cem me ev xelkana tê dest pê bike wextê gi navê xwe kira Esed, Quwa Sûriya Dîmoqratiyê. Pêşî li ala wa bine. Ala wa çi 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 li ser e? Xarîta Sûrî li ser e ez benî ne xarîta Kurdistanî li ser e. Ev wadih in yanî ev zilamê nîzam in lo. Ma tê çima xarîta Sûrî li ser de yî tê çima navê xwe bike Quwat Sûriya Dîmoqratiyê? Ma ne tu hatî Kurdistan kê Xwedê giravî tu ji Kurdar çêkî. Yan tu heqê wa heq bike. Em ê çima di ber Himsiya û Dêriya û Reqawiya de bên kuştin? Ev di a sisiya çima tê wextê tu rêveberiyê ji niv wextê tu nû ava dikê çi yekê zilamê nîzamê Sûrî ketê? Ez bil qeta yanî yeko yeko ji wan nas dikim. Ji ereba, ji fille û ji kurda. Ê ma wadih e lo. Ev rêveberî tune, tune. Nîzam û kurmancî diştexilin. Ehdafê wan e doz nema. Min Fatîha ji 2017 di li ser dozê xwendî wextê min pişta xwe da Rojavayê Kurdistanê. Yanî encama wê çi ye? Encama wê el Swêd in tu li Kurdistanê yî. Ma îro gi rêkeftina Hewlêrê çûba serî 2014 û bi ra bi camêrtî birvana serî îro ez te li Qamişlo bûn û serbilind bûn û axka me wê belkî rizgarkirî ba û ne Tirk jî dihatin û ne evqa pîlanê diwerî ser serê me dihat girêdan û ne doza me bin ax dibû. Roja pêşê me gelkî tarî di baweriya min de ev xelkana hatinin bi muhimmakê ew muhimma xwe naguherin ji ber pera li ser distîn. Ev uqûdê wan gelkî erzan in bi Baş e mamoste Ehmed, mamoste Ehmed zê behsa pêşerojê te kir. Dawîn pirsa min ez ê arasteyê her sê mêvanê xwe bikim. Bi vê siyasetê, bi berdewambûna vê siyasetê, bi cîkirina van pîlanan, bi cîkirina va ecendayan Çi pêşerojek çaverêya Rojavayê Kurdistanê dike li niha? Yanî û çi metirsî li ser heye? Gelo tu geşbîn î? Gelo pêşeroja Kurd e? Ji ber gelek şirovekarên siyasî yên Kurd dibêjin ku pêşerojeke geş têviya Kurd e, çareseriya Sûrî were kirin, mafê Kurd e parastîne. Tu weke şirovekarê siyasî tu çawa dibînî? Xwedê ev gotin gelkî dişibe xewnê yanî. Ev meriv xewna bi vê gotinê bibîne ser waqi a ji heqê te ji xwe xew tê pê bibîne. Lê li ser waqi ka çi doz mayî ji por spiya pê vê çi rojavayê Kurdistanê mane. 400 000 xort biketî. Ew ê gikarîbûn roja pêşa te bi rihnî bikin bi şehadata û bi kefaetê siyasî û bi zanyarî û bi eskerî û kanîne ewqa xort. Giş li li bakurê Kurdistanê nin û li başûr in û ê li Ewropa in û ê gi çûnin dewletê erebî. Kanî ne ew xuya erdê, xuya erdê nema, xuya erdê xort in. 400 000 xort derketî ew ê gikarîbûn nişter bi Rojavayê Kurdistanê bikin dewletek standard. Kanî ne ew. Ev bû. Yanî di baweriya min de doz nemayî bi carkê re, doza mayî ge yanî tiştê mayî ge em karibin xwe biparêzin tiştê wek heye. Yanî em hema bes xwe biparêzin em ji wilo pê ve neqelin. Ev di baweriya min de ge em yanî ji vir û heya sê çar sal din em neyan qelandin carek din wek Efrînê wek ew ê mala Xwedê hezar carî ava. Wek doz tu hêviya min dozê tune itlaqen heya ev xelkana desthiladar bin ev xelkana jî mixabin wê desthiladar bin. Mixabin. Mamosta Nîzar heman pirs. Belê yanî mesela mesela pêşerojê û mesela em bêjin hêvî û mesela em bêjin ka yanî çi li pêşiya vî miletî ye. Yanî berî her tiştî dibîn bêne ziman îro em miletek li ser erda xwe ne. Em bêjin nebêjin yanî îro Mamosta Nîzar ser vê gotina te li Efrînê rêja Kurd e yanî bi tenê Nêzîkî 400 hezar yanî ji 850 hezar Kurd 300 hezar maye li Efrînê. Li devera Cezîrê li gorî îhsaiya PYD'ê bi xwe ku Beşar Esed Serokê Sûriye piştgirêdan piştgirêdan bûye îhsaiyê bi hişkere di hevpeyvîneke xwe de li gel eger ne şaş bim Rûsye Lyon bû. Got ku Kurd nînin yanî nisba seh kêm kêmtir e seh sedî PYD'ê bi xwe bi hesab kiriye. Yanî çi miletek li ser erda xwe me ye eger rêjayê bû bê seh ser sedî. Kerem bike. Belê, na ez dibêjim gotina min îro wextê ez dîsa dubare dikim ya ênha îro mileteke li ser erda xwe ye. Îro ew milet jî yanî miletî belkî îro em bêjin îro roj em bêjin çi di devera de çi koçbera çi di muxeyemata de ye lê îro gelek ji wê xelkê ku îro xistine tê de û xistine dewerdorê wa de Ew jî xelkeke devera wê heye, erda wê heye, mileteke ew jî wextekî li ser erdê xwe bû, yanî mesele nebûye rengê hînê. Mesele îro em divê em wilo hinekî bi geşbîn jî li ser vê meyzênin. Yanî aniha îro em va hevpeymaniyê navdewletî dibên bêne bîra xwe, îro em biryara 2254 bêne bîra xwe, îro em bêjin nebêjin pêkhatiyên Sûrî û hêzên we yê siyasî îro wê ser maseke siyasî li hev dû rûnin. Îro tişta tişta belkî îro ne gelekî zelal e di wa hevpeymaniya de û em bêjin biryarê navdewletî. Îro çi kesekî xerîb, çi kesekî ne xwediyê welat, çi kesekî ne xwediyê erdê, îro hemû kes ser muttefiq e û bi taybet ev kesên hêzên navdewletî îro deverê de û cihê wa deverê de nîne. Fe em bêjin nebêjin îro ev hêze ku niha me behsê kirî bîma fîhum pkk yanî ne belkî ne bûyê sehle ye û em jî îro ke tevgera kurdî em em giringiya wê baş zanin û ji ber wilo em dixwazin ino em xwe hikûm bikin. Em rêveberî weke bêjin rêveberî ke heqîqî ji miletê xwe re çêbikin û miletê me rêveberiya xwe bike. Fe ev hêzên îro em bêjin di bin perda de ew jî kesne xerîb in, îro ne ji vî welatî ne. Yanî îro ew jî yanî ez di vê de geşbûnê dibînim wextê çi kesekî xerîb ser welat em bêjin seranserî Sûrî bi tevayî û bi taybet jî li devera kurdî wextê di dema werê de Dema werê de wextê ev plana hinê çû serî û her kesê xerîb, em ez dîsa dubare dikim, ji vî welatî hate derxistin, yanî ez bawer im ez bawer im wextê em bêjin doz, doz milet li ser erdê xwe ye, ev e mana dozê. Di vî alî de îro jî bila em ez ez dîsa jî di vî alî de jî geşbînim, Rast e, xelkê me belkî jimareke baş li ser erda xwe derketiye, çûye, koçber bûye, ew bûye, lê ew xelk ne mana wê ye ji welatê xwe, ji erda xwe qut bûye. Îro heta sibe rêveberî jî çêbibin. Îro ji bîr nekin kesên me ji derve li Ewropa li devera kewadirin xwe ava dikin, kewadirine me çêdibin. Îro wextê yekrêzîke mala kurdî çêdibû ew kewadir wê baş karibin Alîkariyê bikin. Baş e mamosta Nîzar, ew gerentî ew gerentî çi ye? Malbateke behsa Ewropa te kir. Ew gerentî çi ye? Malbateke çûye Ewropa, zarokî wî hê pênc salî, şeş salî îndîmac bûne bi civaka Elmanî re. Sibe dist be sêr bê wan nake ez bi naskirin ji te re bêjim. Yanî li wê dê êdî Kurdî nizanin biştexilin, bi ca xwe bavê xwe re bi Elmanî diştexilin. Ew gerentî çi ye ku ew penaberên niha çûne Vegerin sibe rolekê de vekirina Rojavaya Kurdistanê de bîn. Yanî eger bi ca xwe bavê xwe re Kurdî nizanê biaxivê ev yek. Almanya heta jê were wê îndîmac bike ku xizmeta Almanya were kirin. Ji ber Almanya ji bo zaroka bêhter da ku civaka xwe nû bike penabera werdigire. Yanî tişteke rasteqîne li pêşiya çava ye. Niha li gorî ku dibêjin ew ê ji Rojavaya Kurdistanê derket Sûrî giha Ewropa êdî nema divegerê. Eger vegerê Rojavaya Kurdistanê jî bi tenê serdan e. Ne zîdî wê ye. Zanê mamosta, hen hat vir da yanî îro ezmûna Herêma Kurdistanê li pêşiya çavên me ye. Yanî îro ew zehmetî ser wa de jî hat û ew ezmûne ku baş em lê meyzenin. Îro Herêma Kurdistanê em baş in, ez ez vê ezmûnê baş deyma holê. Yanî îro beşekî baş ji wa vegera û îro em bêjin herêmek ji xwe re ava kirin û destê xwe xistine destê hevdû de û îro ji welatê xwe xwe dûr nekirine. Gelek ji wa belkî ji derve ne jî Bes mesela ji derve belkî yê ji derve tenê tema wê zanê û mesela ino rast e zarok in mezin dibin ew dibin li îro ez bawer im wextê welatekî azad çêbê wextê erdeka erda yekî bikeve destê yekî de û doza yekî serkeftî bê ez bawer im kes nikarê kevir û şînayiya welatê xwe ji bîr bike û kes nikarê çavê xwe jê bigirê û bêje wela ez li welatekî dîm û ez navegerime welatê xwe. Heger ne bi serdaniya jî bê wê bi heyva û bi awa û werê xizmeta miletê xwe bike û vegerê ser malê xwe û erdê xwe û nav miletê xwe de. Baş e mamosta Nîzar. Mamosta Îmad heman pirs. Tu çi pêşbînî dikî ji bo Rojavayê Kurdistanê di berdewambûna vê siyaseta ku niha heye? Belê. Ji xwe ez weke rojnamevan jî berî demekê gotarek nivîsan bi erebî bû. Yanî dibêjin tê de ino diyalog her bedîlê diyalogê her diyalog e. Û ez geşbînim bi rastî ino bes ne ne hema geşbînbûnekî bê kar û bê çî. Yanî ew diyaloga kurdî îro ro li Rojavayê Kurdistanê dibe pêwîst e yanî du bangên hene yek jê ji Amerîka re ku wek sponserekî sereke ye ku fişarekê xurt û bi rastî li wan biraderê dê bike leno hêz û çî giştik destê wan de yanî enekesê tiştek destê wê tune ye enekesê siyasiyen kar dike îro ro dixwaze di vegere li welat kar bike dibê Amerîka fişarekî xurt ser wan bike û wan mercê enekesê da xuyakirin û Amerîka jî erê kire li ser Û Banka Didwa jî ji birêz Mezlûm Ebdê ku ew jî sponserê vê diyalogê ye ku bêtir bide xuyakirin û kesekî bêlayen e. Ew tiştê jê pêwîst e îro ro yanî enekesê qaymak teqdîm kiribû neh deh nav bûn gerek çarenûsa van kesa bê xuyakirin kesin gi tawan wan tê de hebe gi dadgehnê çêdibe. Aliyek bê ev du sal hene enekesê ew qayme teqdîm kiriye. Heta niha Amed ne amade ye yek berpirsyaretiyê rake û çaremî sewa jî negotiye. Wê amade be ji rêkeftinê re. Bi rastî yanî wek min got pêwîst e heger yanî PYD û QSD bixwaze pêşeroja Rojavayê Kurdistanê reştir nebe, leno bi rastî ser siyaseta xwe nî berê bimînin, Rojavayê Kurdistanê wek çilo Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî çû, Nema do bû salvegera destdana Efrînê bû, ji dêvla derkevin bêjin Efrîn çi serokê Birêz Abdullah Ocalan hildan û jiyan bê serok nabe, yanî ne wilo bûlo Efrîn vedigere, ne van şiareta Efrîn vedigere. Efrîn vedigere bi bi îtîfaqeke dewlî çêbibe, heger hîwarek kurdî kurdî çêbibe, îdarake nuh, îdarake muşterek ji kes û ê mantîqê giştik tê beşdar bibin, tiştekî yanî şeraketek heqîqî be. Ne hema şiaret em bêjin, em bêjin ka werin hîwarê bikin. Roj em vegerin hîwarê wê pêlkirinê bikin, wê kesa bigirin û wê men'a xelkê bikin ji gotinê. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Ehmedê Mûsê û gelek spas ji bo birêz Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye û gelek spas ji bo ragihandkarê Kurd Îmad Birho ku bi mirabûn temaşevanê hêja spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.